Piştî 21 demjimêrin kombûn û guhdarîkirina xwîndkaran, Bafil Celal Talabanî ew soze cebecî kirin yên dayîna xwîndkaran û harîkariyên wî gihiştine beşên navxweyên zanko û peymangehan û biryara cebecîkirina hejmareka porojan jî da ku ji lê xwîndkarên zanko û peymangehan ve hatibûne daxwazkirin. Piştî bi dûmayîhatina kombûnên Bafil Celal Talabanî digel xwîndkaran çendîn biryarên giring dan û pêdiviyên serekî gihiştine beşên navxweyên xwîndkaran û dîsan dest bi nîjenkirina beşên navxweyî hate kirin. Ku di pêkhatîbûn ji du beşên navxweyî ewal û 15 avahiyên kempa nû ya Zankoa Silêmaniyê û 13 avahiyên navxweyên kempa kevna Zankoa Silêmaniyê û du avahiyên beşên navxweyên Zankoa Polîteknîka Silêmaniyê. Heta nû ev xizmetguzariye jî bo beşên navxweyên xwîndkaran hatine cebecêkirin. Dabînkirina kelûpelên pêdivî wekû xesale, tabax, kombar û pêdiviyên paqijkirinê û nûjenkirina ronahiyên derve û jûr ve yên beşên navxweyî û dabînkirina sîstemê ava germ û nûjenkirina sîstemê av û sulîna lê beşên navxwe û dabînkirina tankên ava paqij bo wan beşên kêşeya avê hebû. Heta nûke jî kar bêrêja 70 sedê ji beşên navxweyên zanko û peymangehên Silêmaniyê hatiye cibecêkirin. Biryare di çend rojên dahatî de lijnên taybetin ji lê Bafil Talabanî ve hatine raspardin, seredana giş zanko û peymangehan bikin, sînorê parêzgehên Silêmanî û Helebce de û pêdiviyên beşên navxweyên xwîndkaran dabîn bikin. Eyûb Silêman nînerê xwîndkarên Kolîja Seyid Sadiq ragihand, piştî kombûneka neh demjimêrî, Bafil Celal Talabanî biryar da avahiyekê sêqatî bo Kolîja Seyid Sadiq bihête durustkirin. Eyûb Silêman dibêjî durustkirina avahiyekê ji wî şêwey bo nahiya Seyid Sadiq di prosa xwendinê êxîtet qonaxekanî da û heta velivîna bazirganî jî lê Seyid Sadiq di baştir bît. Navbirî dibêjît Bafil Celal Talabanî biryar da bi zîtirîn dem dest bi cebecêkirina wî projeyê bihête kirin û bajirvaniya Seyid Sadiq parçe zeviyek bi rûberê 12 dûneman bo avahî terxan kiriye û nêzîkî 2000 xwîndkar di mifayê ji wî avahî wergirin.